Em niha li ew ê bajarê Dêrezorê ne li gundê Behra ne. Em wek hawancî hatin vê derê cî xwe digirin ji xwe ji we niha dît şer berdewam e me niha dîsa rokêtê xwe avêtin û ênî nizanim he niha jî hîn şer yoxin e em qarşî wan jî şer dikin. Rixmê em vê derê qarşî wan jî şer dikin ema çetê Erdogan jî li Efrînê dîsa ser hevalê me eynî tiştê em ser wan dimeşînin ew jî li ser me dimeşînin. Yanî resmen çawa ez bêjim yanî alkarî didê çetane. Di wê derê de yanî merî dizanê ku yanî em li vê derê qarşî wan şer dikin ew jî li wê derê êrîşî hevalê me dike li Efrînê. Di wir de tê wate ku yanî alkarî didê çetane yanî ferq navbera wî û çeta de ji xwe nîne. Xwedê helwestê me em hiç yanî ji wek wek jinekê me soz daniye em ê çetê Erdogan û çetê DAIŞ'ê em ê ji holê rakin û em nahêlin ku yanî dagirkeriya xwe ser gelê me bimeşînê. Ji bo heştê Adarê çawa ez bêjim yanî wek heft sal ne ji xwe yanî heştê Adarê em pîroz dikin. Destpêkê welê wekî heştê Adarê pîrozkirinek wek Kurd nîn bû. Ama niha jî rixmî ku piştî heval ketinê ew bû jî ji xwe em niha heştê Adarê resm yanî ew pîroz dikin. Yanî wek jinekê YPJ di vê derê de dikaribû bibe pêşengê jina azad. ئێمە ئێستا وەکو هێزی یەپەژە لە دێرە زۆرین وەکو ئەیبینن وەکو گرنتیشتان بینیت ئێمە هەوانی خۆمان حاضر کردبوو هەمبەر چەتەکانی داعش ئێمە هەوانی خۆمان هاویش هەتاکو ئێستا شەڕ ینی بەردەوامە ڕاستی یعنی پێواژوویەکی نها پێواژوویەکی زۆر گرانە ئێمە دەرباس ئەبین شەڕژی یعنی کەس نازانێت کۆتاییەکەی یعنی بەکوێ ئەگات ئەمە حتا ئێستا شەڕ گرانە و شەڕژی بەردەوامە ڕاستی یعنی دەوڵەتی تورک هەر ئالیەکدا نەتەنێ عفرین هەر پارچێکی کوردستان بگرێ خواستێکی ئەو هەیە ئێمە تونە بکە ئێستش شەڕ یعنی عفرین زۆر زۆر گرانە ئەوە یعنی ڕاستیەکە شەڕ زۆر گرانە لێ ئەتوانێ خواستێکی ئەو هەیە ئێمە تونە بکە و هێدی هێدی هێزی عفرین بشکێنێ ئەمیش حتا داوی وەکی هێزی یەپەژە بەرخۆ بدەین و ئەم وەکی بەرسفێک دەدەین دوژمن حتا داوی ئەم کۆڵ نادەین و شەڕی خۆ بەردەوامەکەین. سەرکەوتنی پڕ مەزن سەرکەوتنی زۆر زۆر گەورە بۆ ئەوان ئەخوازم هیوادارم سەرکەوتوو بن و پێیان ئەڵێم حتا دڵۆپەی خوێنی خۆیان داوی شەڕ بکەن بۆ خاکی خۆیان. Di hemla Dêra Zorê de ne. Li vê dekê em şerekî li hemberî DAIŞ'ê dimeşînin. Bi hemî hêza xwe, bi hemî tiştê xwe, bi hêza xwe, bi şervanên YPG û YPJ re, QSD'ê re em li hemberî DAIŞ'ê şer dikin. Yanî li vê dekê belkî em dibêjin rast e em li vê dekê şerekî li hemberî DAIŞ'ê dikin ama li Efrînê jî belkî Dewleta akp li hemberî ew jî cardî li hemberî me şer dike, şerekî li hemberî ew jî li hemberî YPG, YPJ, QSD ye. Ama di vê dekê em didin xuya didin xuyakirin ku Erdogan çeteyên destekî pir mezin dide çeteya û li vê dekê jî li Dêra Zorê jî û li Efrînê jî weke bersivekî xurt ji Erdogan re ye û ji çetê wî re. Yanî em dibêjin heya deqa dawî em Efrînê bernadin. Heta ku dilopek xwîn di canê me de hebe em dev ji Efrînê bernadin û em Efrînê bernadin û bi hemî hêza xwe jî. Çawa me gelê xwe li Reqayê rizgar kir em ê îro li Dêra Zorê jî em ê vî gelê rizgar bikin em ê paytexta DAIŞ'ê bişkînin. Weke Erdogan jî digot digot Reqayê, Dêra Zorê wana hemî xetê sor in ema me ev xetê sor hemî şikandin û em ê li Efrînê serkeftina herî mezin em ê li Efrînê bi dest bixînin û serkeftin ya me ye.